Hizra te dikim. Ka bêje min ez çi li xwe bikim. Da bi yek carî te ji bîr bikim. Te gelekî vî kiriye dilê min da. Te ez bi xwe ve girêdama. Tu min têşînî bêdengiya xwe. Nagihim digrîm bo halê xwe. Tu min têşînî bêdengiya xwe. Nagihim digrîm bo halê xwe. Hîviya tawa tu min bigirînî. Ji ber ta dinalêm ma te halê min nabînî. Ev dinyaya bo min û te nabî. Roje girî û roje keyf dê hovî. Bilê pa çendê xweş a ger tu mirî te dilê kesî nehêlabî. Bilê pa çendê xweş a ger tu mirî te dilê kesî nehêlabî. Ji deng û kewên bilbilê Çiyayê Şingalê, ji şax û zinarê Çiyayê Şingalê, ji bernama Honera Êzidxanê, dem baş. Belê guhdarên hêja û delal. Yekemîn bernama Honera Êzidxanê em ê îro dest pê bikin, her roj roja sebtê wê ê weşandin. Ez, birayê we Dawid Silêman Xaltî, Hevala min a hêja û delal li ser kontrolê Nefer Şingalî em were ne. Mêvanê min î vê xelekê Eymen Şingalî. Belê mamosta Eymen hûn bi xêr hatin, îro em gelek kêfxweş in hûn bûne mêvan Radwa Çira Şingal. Xêrandar bî, serçava çaxê bi xêr bî. Bi rastî min gelek kêfxweş in em îro mêvanê Radwa Çira Şingal in. Destxweşî li we jî dikin, bernameyê we dikin. Spas. Sax bî. Belê birê Eymen Me divê em zanibin, him guhdar jî zanibin Eymen Şingalî kî ye. Eymen Şingalî li kê salê ji dayik bûye. Eymen Şingalî jiyana xwe niha li kur derbas dike. Rastî eger dixwazibî ji guhdara re bêjî. Ez Eymen Şingalî ez eslî Simoqî me, xelkê Komalgeha Dugurê me. Li sala ez dijim 1997ê ji dayik bûm Komalgeha Dugurê. Ez xelkê Komalgeha Dugurê me û Şingalê me. Her emre dirêj bî û emrekî dirêj te re xwazin. Bi rastî dema ku em wek xortê di we Li vî emrê kiçik bi rastî dengî wihayê zelal em dibînin bi rastî em gelek kêfxweş dibin. Wek xêncî te û tu jî bi rastî em gelek kêfxweş in dema em van li vî emrê kiçik de wiha dengekî xweş, sewteka xweş li ser wekû kesên wekû te bê. Belê. Kak Eymen em guhdariya te stranekê bikin. Stranekê strana xerîbim jî dîtina te. Belê. Hinekê ne diyarî ji bo guhdarê dengê Çira Şingal. Vî darin dilê we bê. Ew stran bi xwe stran ya kê ye bi rastî ya te ya bo kesekî dî ye tê bêjî hunermendekî dî ye? Ew strana min a. Ah temam. Ji pey bi az jî herên min in. Temam saet xweş kerem ji te. Kerem darim. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Xulek bûne sal, ciwan bûne kal, hîviya te me yar, boçî tu nayî. Xulek bûne sal, ciwan bûne kal, hîviya te me yar, boçî tu nayî. Were ji xerîbiya gula zeviya buhara dila bê te jî nabe. Were ji xerîbiya gula zeviya buhara dila bê te jî nabe. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Were te bîne berî mirine, dil bi te şake delala min e. Were te bîne berî mirine, dil bi te şake delala min e. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Ez xerîbim ji dîtina te, ji çavên te, ji keniya te. Saet xweş, hevdengî Xweş bê, te bê, her serkeftî bî, Sax bî, jiyana xwe de û herdem ev dengê dinê bê bi rastî. Rastî maşile bahorim dengekî yanî wisa bes e bi rastî wekû Eymen herdem ev deng wiha bimîne bi rastî bes e û her bes e. Belê kak Eymen bi rastî wekû me dîn zanibin ji bilî karê tê hunerî ji bilî karê tê hunerî ku tu çi karî dikî yan karekî dî heye pê ve. mijûl dibî ya ji xwe hema ev karê hunerî ye? Dema bes karê hunerî ye. Bes karê hunerî ye. Belê. Saet xweş. Wekû min zanibin te te berhem hene te çend berhem hene te berhemê xwe te li kengê çêkirine li kê salê te çêkirine ji guhdara re bîje. Sê berhem heyîne ew jî yek min li 2019 tomar kir, yek li 2020 û îsal jî 2021 jî min yek tomar kir. Niha berhemê te ê 2020 de hatiye. Yani niha de hatiye wekû li em bêjin te daye hinek dezgeh hinek dezgeh hinek radyo te daye. Min daye min bes min YouTube bela kiriye û li Facebook ama. Saet xweş her hebî. Bi rastî em dixwazin tu bidî me jî wî berhemê xwe. Bi rastî em yanî Ma niha me nizanî yanî te berhem hene, te çend berhem hene bi rastî me nizanî. Wekû me navê Eymen Şingalê bihîstbû bi rastî navê Eymen Şingalî me gelek cara ser Facebooka serê komelên yanî Facebooka wan bi rastî min gelek cara me dengê te kiribû. Min nizanî Eymen Şingalî çend berhem hene, min nizanî Eymen Şingalî wekû daxwaza wî çi ye, min nizanî yanî. Min çi min diviya wekû ez te mêvanî ê bernama Hunera Êzidxanê bikim wekû em zanibin Eymen Şingalî Eymen Şingalî çend berhem hene û Eymen Şingalî çend stran hene û Eymen Şingalî çawa karê xwe yê hunerî rêve dibe. Belê. Birê Eymen te tu huner yanî ez dikarim bêjim dema dema zilam zarokiya xwe derket bi rastî yanî her însanekî tiştekî hunerî pê ve çêdibe. Lê hinek pêk nayînin û hinek pêk tînin. Yanî ez bi xwe Ez bi xwe yanî dema ez hinekî mezin bûm bi rastî tiştekî hunerî min re çêbû lê min hiş helbestî kir. Em karin bêjin Eymen Şingalî te te çawa strangotin ji ji hunerê Çiyayê Şingalê ji vî hunerî hemûkê te bes strangotin te hilbijart. Eger çi bû te strangotin hilbijart? Yanî wekû gelek hinek Sazê din û gelek orkê din, gelek bilûrê din, gelek helbest dibêjim. Tê tu wek Eymen Şingalî te çawa stran hilbijarte ku tê stranê bêjî? Yanî çima kêfa te bîtir stranê re hat? Sebeb çi bû? Eger çi bû bi rastî me vê bizanibin. Bi rastî ji zarokîniya xwe de kêfa min stran gotinê re hat û hata îro hêdî hêdî û. Saet xweş, saet xweş. Bi rastî Em jî kêfxweş in yanî dema ku tu stranê dibêjî bi rastî wekû wekû însan dema tiştek got divê ê miqabilî xwe radî bike biqeneî bi rastî tu jî saet xweş tu jî wek stranbêjekî bi rastî stranbêjekî dema zilam li te nêrê tê Tê ê beramberî xwe tê yanî tê qan'e dikî, tê te bişu'irê, strana te bişu'irê, strana te fêhm bikê. Saet xweş û herdem herdem dengî dinê bê. Kak Eymen em birê Eymen em çi ji berhemê te yî ê 2016, 2019 em em çi lê guh bibin tê çi ji me re bêjî? Ma straneke strana Suad Ew ji biraderekî daxwaz kir û ser navê Suad çêkim ku hevaleke wî kabîne çilo. Min strana xatira wî hevala wî çêkir ser navê Suad e ji berhemê me 2021 ê. Min ji guhdarê dorekine diyarî. Saet xweş. Kerem ke bêje. Jî dilê we be. Kerem ke. Sağ be. Suad gullar nav dila, kengê tê bêjî bila, Şakên her du dila, va bêjin derd û kula. Suad gullar nav dila, kengê tê bêjî bila.